Belê temaşevanên hêja li ser vê mijarê em ê bêhtir rawestin me mêvandariya birêz Ebdulbasit Hemo endamê Polîtbûriya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye kiriye. Dem baş mamosta Ebdulbasit spas ji bo beşdarbûna te. Êrîşa li ser nivîsgeha we li Qamişlo hûn çawa dinirxînin çima di vê demê de hat? Pêşî de dem baş bo ew guhdarê hêja û temaşevanê hêja. Bi rastî ew kiryarê do ku li bajarê Qamiş rûda ne cara pêşî ye û ne jî ji ber xwe ve hatiye. Ev plan e, ev menheciyek e, ev rêbazek e, ev zihniyetek e ku tim û tim li ser rewşa Kurdistana Sûrî hatiye meşandin ji zêdeyî demek dirêj de ve. Û gelek kiryarê halo rûdan ne bes li bajarê Qamişlo li hemû herêmên Kurdistana Sûriyeyê hatin bikaranîn. Bi rastî ev di vê qonaxa giring dihate helwesta wê gelek name hene yek jê. Yek jê berê her tiştî ev danûstandinên ku dibin hinekî têk ve bibin nehên bine serî. Ya sisiya ya di dowa tê xuyakirin û du rê hene di hundirê PYD'ê yan jî hin hene gelek ne razî ne ji vê danûstandinê dixwazin yekrêziya kurdî nebine serî û zor li wan kesên ku îro dixwazin nefesekê yekrêziya kurdî bibine serî di hundirê PYD'ê têk ve bibin. Ya çar ya sisiya jî girêdayî rejîma Sûriya û ew nerazîbûna Sûriyeyê û rejîma Sûriya û Îranê li ser kiryarên ku îro li Rojhilatê Sûriyeyê û bi taybet Bakurê Sûriyeyê di navbera Kurdan de û bi taybet piştî Amerîka ev serpereştiya va danûstan dike û ew tifaqatê petrolê jî hinekî wa kampanya dimeşand. Evane hemû signal in û ev hemû di zik hev de Ne dûrî ew danûstandin û axaftina Cemîl Bayîq ku ser ragihandinê diyar kir, ne ji danûstandinê razî bû û ne jî kiryarên ew danûstandinê ku îmzakirina kampanya di navbera Esedê û navbera kampanya Amerîkî de ne razî bû. Ev tê diyarkirin û gereke çareserî û danûstandinê me wek Hesedê û wek PYD'ê bi Şam û Îran re bin ne bi aliyê Amerîkî ya û bi aliyê dîtir re. Ev herî xuya ye. Em karin bibêjin pkk li paş van kiryaran e. Helbet ew tê diyarkirin û ew danûstandinên navbera PYD û pkk divê new nehlanîn, divê ew awamir û biryarê ku bimeşin li Rojhilatî Ferat û bi taybet li Kurdistana Sûrî divê ji Qendîlê û wek Cemîl Bayîq û menzûma Cemîl Bayîq dora wê li ser va tişta bêne meşandin. Baş e mamoste, dan neserkeftina danûstandinên kurdî kurdî di berjewendiya kê de ne? Yani çima pkk bi van kiryaran radibin da ku danûstandinên kurdî kurdî pûç bikin? Helbet yanî kiryarê pkk kiryarê Qendîlê bi taybet e dibêjim. Ti carî naxwaze rêzî mala kurdî bike ser hev ne bes li Kurdistana Sûrî, li Kurdistana Bakur, li Kurdistana Îranê, li Kurdistana Iraqê, li Kurdistana Başûr. Ev nakokiyên îro dixwazin wek kelemek, wek xencerekê pişta Kurda bixin, neyên Kurd bibin yek. Helbet ew yek ji stratîjiya Koma Demokratî ya ku naxwaze doza Kurdî û ne jî biryara Kurdî û ne jî dewleta Kurdî bihê ser. Evana hişkere gelek cara ragihandinê, danûstandinê berpirsiyarên Qendîlê serekê wa de jî Cemîl Qaybayî. Belê. Ev kiryar wê çawa bandorê li ser danûstandinên Kurdî-Kurdî bikin? Baweriya min de ga destê Qendîlê bê helbet nahêlin here serî lê tiştê herî merov geşbîn e dema Amerîka li herêmê ye û berjewendiya Amerîka tê xwestin ku bimîne û divê Kurd bigine hev hinekî nêzîkî hev bibin da ku karibin plana li ser Sûriyeyê tê meşandin pêşerojê ji ber ku nakokiyên di navbera herêmê de û dewletên navdewletî de li ser xaka Sûriyê hinekî hişkerene ne le'bek tenê heye. Gelek laib û akter û mezin hene ku karibin neqşa Sûrî parve bikin. Bêguman ev çareseriya siyasî ya li Sûriya weke rejîm dixwaze, wek Rûsya û xeyrî wê hevalbendê wê Îranê naxwazin çareseriya siyasî li gorî Cinêvê û biryara siyasî 2254 herê serî da ku rejîma Beşar Esed dervî wek taybet piştî Îmza biryara Qeyser ku ro bi ro rejîma Beşar Esed warê aborî de, warê civakî de bi taybet jî diyar bû ew întîxabat û hilbijartinê wek komîdiyekê li hundirê Şamê di parleman û axaftina Beşar el Esed diyar bû ku ro bi ro ew rejîm çawa nemaye û çiqa rola wê zeîf bû, qels bû û nakokiyên wayî hundirû bi taybet û piştî wê jî gelek herêm ber bi çareseriyek mezin ve diçe bi rastî guhertineke Çareseriyek mezin bê bi taybet tifaqatê di navbera Ereba û Xelîc, bi taybet Îsraîl jî evana bi rastî derîkî nû veke. Hemû bi hava girêdayî ye herêm bi hava û taybet jî herêma bakurê Sûriyeyê û bi taybet pirsa Kurd û dewla Kurdî. Roja rola dewra kurdî heye guman esasî ye. Helbet îro di va qonaxa girîng û wereng de bi navê ciwanê kurd îro bi awamirê telqîna tê Qendîlê bi taybet Cemîl Bayîq bi rastî dixwaze kurda berde hev. Lê ez bawer nakim îrada kurdî, biryara kurdî bê rixandin li hemberî va kiryarên çewt û xerab ku ne bes cara pêşiye kin. Lê metirsiya herî giring ku pêşerojê ev kesa muhasebe nebin û newne diyarkirin lê di raweyê ragihandinê nola şaşiyek bû yan jî kêmasiyek bû, baweriya min de pêşerojê wê gelek kiryarî har û miztir bêne rûdan. Belê. Mamosta Abdulbasit Qesedê ev yek şermezar kir û asayîşa PYD'ê jî hat şûna ku çekdarên ciwanên şoreşger bêjin têk dane, yanî ji nav bir wek dibêjin reş kir. Ev tenê bes e da ku em bêjin bawerî dîsa çêbibe di navbera her du aliyan de. Bêguman ne bes e, lê tev du ew ragihandinên ku hatin diyar nefeseke başbûnê diyar dikin. Mirov hêvî ye jî ku ew bi nefesa kurdewarî xurt di navbera PYD û HSD'ê de xurt bibe û helbet evane em dizanin nakokî û şepêlên di navbera wan de gelek hene, ji ber gelek beş hene di hundirê PYD û HSD'ê de. Bêguman ne bes e, divê ew kesa bêne sizakirin û hişkere bibin, ne ji ber xwe ve hatine û hinek jî pişt wan e, ew kesê li pişt wan jî divê bêne cizakirin û bêne xuyakirin da ku rê pêşiya gelek kiryarê pêşerojê bên kirin. Baş e. Birêz Abdulbasit, te behsa şepêlan kir, te behsa nakokiyan di navbera rêveberiya PYD û QSD bi xwe de kir. Kîjan şepêl wê bi ser keve? Yanî şepêlan bêjin yên ku kar li ser serkeftina danûstandinê kurdî-kurdî dikin yan şepêla ku li gor berjewendiya rejîma Sûriyê yan jî dewletên welatên dakîrkerên Kurdistanê? Kîjan şepêl wê bi ser keve? Wela girêdayî ew şepêla ku bi ser kevê helbet bi îrade û viyana Amerîka ya ku dixwaze îro serpereştiya vê yekrêziyê û danûstandinê mala kurdî dike. Ya di dua rejîma Beşar Esed ber bi rixandinê û zehmetiya û hervandinê de diçe. Rola Îranê qels dibe. Taybet jî hikûmeta Iraqê Kazimî hinekî Mistefa Kazimî rolekê dixwaze îro deng di destê Îrana Şîî baş paş bixe. Bêguman hinekî mirov dema ku li tabloyê meyzênê Rûs ketine gelek zehmetiya de û Amerîka bi cidî dixwaze di Rojhilatê û Bakurê Sûriye de rola wî ji ber ku herî bimîne bi Amerîka dost û heval Kurd in. Bêguman Amerîka ne mumkin e Sûriye berdê û Iraqê berdê ji Îranê re yan jî Tirkiye Sûriye berdê ji Rûsya û hevalbendê Îranê û kesên dîtir. Bêguman hinekî ew geşbînî di di îrada û viyana berjewendiyê Kurd û Amerîkî ya ku digihine hev, bêguman hinekî ew geşbînî lê baweriya min de da destê Qendîlê bigihê, bêguman wê yekser va danûstandina têk ve bibe û hinekî jî wê mala Kurdî baş winda bike. Lê hinek hêviyê me hene ser biryar û hêvî û îrada û berjewendiyên Amerîka îro digel berjewendiyê Kurda dixwazin rast bin. Lê hûn dizanin siyaset jî berjewendiyên heta dawî mirov nikare rêhana 100 sede. Lê wek xwendin Amerîka ne mumkin e bihêle ew kiryar herne serî. Belê. Birêz Abdulbasit Hemo endamê Polîtbûriya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye, gelek spas ji bo beşdarbûna te.